Gundê Basûtê yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Navenda Koma Raperîn ya Dîlanên Folklorî ye. Li vir bi alîkariya Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî sê xulên karên destî, dîlanên folklorî û şêwekariyê hatine vekirin. Di xula şêwekariyê de zêdeyî 10 kes beşdar in. Min dixwest hiqo sal ez dewletî diresim vekim ber tilabê qîskit şebabê gund e bielmînim mecal dest me neket. Îro muessesê Berezanî ê Xeyrî ê Efrîn arime kir mustelzemat ji me re hanîn merkez vekir ve em miste'id in em biqedimînin em ber tilabê xwe bielmînin ber qiçikê xwe bielmînin. Îro me destpêkê dest pê kir sê çar qîzik cem me hebûn tilab roj roj îqbal heye. Îro ededî me digê diha dewiyeka îqbalê qiçika pir heye. Li vê odeyê jî hejmareke jinên Basûtê fêrî karên destî têne kirin. Jinek jî dibêje ew bi vekirina vê xulê kêfxweş in. Nikan her wextekê herin Efrîna em nikan herin meselen derkevin têkevnê hev kara anîne ji me re gund yanê berî giya nefsiyê me vehesî ê didiyê em kanin yavaş yavaş bielmin qiçikê xwe bielmînin ez kanim bişixulim pê meselen ê megiyekê ji malê xwe re derxim fêdaka xwe jê bibînim kanibim qiçikekî xwe bielmînim hane yavaş yavaş ez pê dihesim nefsiyê min ke vehese yanê ez tim yanê wed'ekî halet herb de em diîşin fe vî tiştî em vehesandin. Endameke Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Efrînê jî dibêje ew dixwazin piştevaniya civaka sivîl li wê herêmê bikin. Em weke Dezgeha Xêrxwazî Barzanî li Efrînê em hewl didin ku piştevaniya civaka sivîl bikin li Efrînê û li gundewarê wê. Weke pengava yekem jî me li gundê Basûtê me piştevaniya Koma Raperîn kir di amadekirina navenda wan û vekirina çend xalên rahênanê. Û armanca me ew e ku em her senterek, her paymangehek, her komek li Efrînê hebe em piştevaniya wan hemiyan bikin. Piştî erdheja şeşê Sibata îsal Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî derbasî Efrînê bû. Li wir nivîsgeha xwe vekiriye û bi berdewamî alîkariyan pêşkêşî xelkê herêma Efrînê dike.